Gelên bajarê Qamişlo gazinan dikin dibêjin ew cihê kirîn û firotinê dema ku em dirin cuda cudabûnek di navbera wan heye pabendî qerarên pêjiyanî nabin, qerarê temwînê nabin û her kes li gorî kêfa xwe difiroşe. Mesela dolar ne sabit e û em şopandina esara dikin û esarê me rexe yanî esar gelkî tehlîl ketiye wa de gelkî daketiye bes ne ew daketina gor sera dolar daketiye bes wekî dî baş daketiye sera bidahatê. Ne ez ne minasib in serê 100% bes em bêjin serê 60% baş e yanî gor nirxê dolar baş e. Dema şopandina welsûkê, cezakirina we ji va kesan re bi çi rengî ye? Hûn çawa wa ceza dikin, hûn çawa muxalefet dikin? Niha em rojane em em derdikevine sûkê û taxê bajêr. Niha mesela weke îro pênc şeş cewlê me daketina, şeş muhime daketina bajar, sûkê li taxa diza ser newê diza dimînin. Mesela em here çine mihellekî ku esarê xwe ne daleqa dibin, ne merû dibin, em muxalefeyê 600,000 e. Faturayê na, faturayê na nebên, faturayê resmî nebê 600,000 e. Nisba wî ya erbaha, nisba erbaha jî cem heye ji serê ji serê 15% heta 16 17 mesmûhe ji wan re erbaha bavêjin ser zêdeyê vê nisbetê bê ew jî 600,000 e. Û mawadê min tê jî hene, mawadê min tê jî em musadere dikin û em gor heqê madê çend qit'e ne jî ew jî ciza dibê gor wî esasî.